Mirovê teqwa bît Xwedê Teala di heş mirov biket. Weke Xwedê heş mirov bikir derece ji wê meztir nîne. Pêxemberê me dike sallallahu aleyhi ve sellem eke Xwedê heş ebdekê xwe kir Xwedê Teala dê hecê ket. Eke Xwedê heş ebdekê xwe kir Xwedê Teala dê gazî Cibraîlî ket dê biştê ya Cibraîl ez heş filanî dikem tu jî hecê bike. Cibraîl dê hecê ket. Bi emrê Xwedê. Paş dê ête gazîkirin bi emrê Xwedê li esmana Xwedê heşfilan ebdê xwe diket hîn jî hecê biken ehlê esmana ew jî dê hecê ken û paşî dê hecêkirina wî kete kefte dilê yê ehlê başiyê li erdî ew jî dê hecê ken. Weke mirovê teqwadar bît ebedî bi dest mirovî kevît Xwedê emir diket Innallahe yuhibbul muttaqîn Xwedê Teala heş mirovê yê teqwadar diken. Ew ê teqwa ew bi qedrê nik Xwedê, Xwedê heş wa diket. Başa roja wa jî her bo bi heştê ye.